Beşa sêyemîn. Pêxîrtengî û pirsgirêkên di civaka Rojhilata Navîn de. Pêxîrtengî yan jî tengaviyên civakî demên sîstem nikare xwe dewam bike îfade dikin. Pirsgirêk li gorî têgîna xwe zêdetir xwedî maneyeke giştî ye. Pêxîrtengî zêdetir xwedî karaktereke dewrewî ye lê pirsgirêk di bûyer, diyarde, têkilî û saziyan de rojane diqewimin. Pêxîrtengiyên di nava heman sîstemê de weke konjekturel têne binavkirin, ji pêxîrtengiya sîstemê bi xwe re jî têgîna avahî tê bikaranîn. Sedemên pêxîrtengiyên civakî piralî ne. Pêxîrtengiyên ji ber qadên siyasî, ekonomîk û demografîk hene, her wiha yên sedema wan jeobiyolojîk jî hene. Civakên di nava wan de hiyerarşî û dewlet pêş neketine bi giranî jeobiyolojîk in. Erdhejeke xwezayî yan jî hişkesalî dikare rê li ber pêxîrtengiyeke cidî ya civakî veke. Bi awayekî kes ne li bendê hawîrdor xirab be, encamên wê wê bi heman rengî bin. Çawa ku şêniyên zêde bûne û nikarin xwe xwedî bikin, şêniyên hejmara wan kêmbûyî jî dikarin bibin sedema pêxîrtengî û tengaviyê. Kengî misêwa rêjeya karê ya bi teknîka şer an jî bi amûrên malî, bazirganî û endustriyê tê kirin kêm dibe, hingî pêxîrtengiyên çavkaniya xwe desthilatdarî ne pêk tên. Lêçûna şer kengî ji hatina wî bibihure û eger ev yek bi amûrê din tedarik nebe, pêxîrtengî û tengaviya civakî bivê nevê wê pêk bê. Wexta ku rêjeya karê ya yekdestdarên pîşesazî, bazirganî û malî li ser piyaseyan timî kêm bibe û eger ev rêjeyên karê bi şerên nû şûna wan neyê dagirtin, pêxîrtengî û tengaviyên nava sîstemê ferz dibin. Pêxîrtengiyên çavkaniya wan konjekture eger zêde dirêj bikudînin vediguherin pêxîrtengiya sîstemîk. Êdî di bin sîstemê de civak nikarin dewam bikin. Avahiya sîstemê belav dibe û ji bo ku avahiyên nû yên sîstemîk pêş bikevin rewşeke kaotîk derdikeve holê. Di nava hêzên civakî de yên li gorî amadekariyên xwe yên îdeolojîk û avahiyê xwedî bersiveke pêşketî bin, di avakirina sîstema nû de mîsyon an jî şensê rola sereke digirin bi dest dixin. Pirsgirêka belavbûna her sîstemê û li şûna wê avakirina ya nû di têgihiştina zanista pozîtîvîst de rê li ber binavkirinên çeloxwarî vekiriye. Nexasim têgihiştinên dîrokê li ser xeteke rast digirin dest bi têgihiştineke nû ya çarenûswarî hewl didin şêweyên nû yên civakan destnîşan bikin û van hewldanan encamên gelekî neyînî dane. Eger mirov xwezayeke gelekî tevlîhev a mîna civakê bi xebatên muhendisî bi proje bike, di tevahiya dîrokê de bihêlin bibe çare, vê yekê pêxîrtengî hînê zêdetir kûr kirine. Çi nêzîkatiyên metafizîk, ango îslam, xirîstiyan, hindû her wekî din, çi jî nêzîkatiyên pozîtîvîst, netewe, ekonomî, hiqûq, bi tevahî diçin ser heman rêyê. Heta mirov dikare bibêje rêbazên pozîtîvîst weke ku di diyardeya faşîzmê de derdikeve holê, ji pêxîrtengiyê wêdetir rê li qirkirinên civakî vedikin. Mirov dikare bibêje piştî Şerê Cîhanê yê Duyemîn di encama şerên felsefî û zanistî de li ser mijara xwezaya civakî guftûgoyên zêdetir hûr û kûr hatine kirin. Bi lêvkirina ekolojî, femînîzm, çand û demokrasiyê ji bo rohnîkirina xwezaya civakî kêrhatî ne, dihêlin ku mirov derfet û îmkanên çareseriyê rast diyar bike û şansê çareseriyê zêde bike. Teoriya Marksîzmê ya pêxîrtengiya kapîtalîst her çend diyardeyê resim neke jî çareseriya li bendê ye her dema diçe nêzî wê nabe, zêdetir jê dûr dikeve. Ev rewş bi qasî ku bi nasîna çewt û kêm a xwezaya civakê ve têkildar e, ew qasî jî bi modelên çareseriyê yên hatine pêşniyarkirin re têkiliya xwe heye, ji ber ku modelên çareseriyê yên hatine pêşniyarkirin ji utopîkbûnê wêdetir ti maneyê îfade nakin. Ji vê jî xirabtir, amûr û rêbazên çalakiyê yên hatin pêşniyarkirin, bivê nevê ketin pozîsyonekê ku ji xurtbûna kapîtalîzmê re xizmet kirin. Dîrok di vê mijarê de bi çareseriyên xeyalî û perpitînên bêhêvî yên dawî li wan nayê tijî ye. Di mijara çareyan û pêxîrtengiya civakî de tevahiya dîrokê rastiya herî girîng ew e ku divê mirov çalakiya zanîna encamê hûr û kûrtir bike, pêdiviya bi vê his bike. Felsefe û zanist, heta huner û dîn di vê çarçoveyê de ji bo ji pêxîrtengiyên giran ên civakî re bersivekê bibînin pêş ketine. Karekterê pirsgirêkên civakî cuda ne. Bêguman di çarçoveya çavkaniya wan a mêtinkarî û desthilatdariyê de aliyên wan ên hevpar hene. Lê aliyekî wan ê cuda heye ew jî ew e ku tim û tim rojane diqewimin. Her wiha ya ji bo hin kom û ferdan pirsgirêk e, ji bo hin ferd û koman çareserî ye. Ji bo pêxîrtengiyê ev xisûs hînê giştî ye. Bi tevahî beşên civakî ji pêxîrtengiyan bi awayekî neyînî bi tesîr dibin. Lê hin dijminên civakî yên marjînal dikarin di encama pêvajoyê de feydeyê bikin. Eger çavkaniya xwe ji derve nebe, pirsgirêkên civakî bi awayekî bingehîn çavkaniya xwe ji mêtinkarî û zordestiya kulmozên desthilatdariyê ne. Jin ji nêregiya mêr û hiyerarşiya wî, kole ji efendiyê xwe, gundî ji axayê xwe, memûr ji amîrê xwe, karker ji patronê xwe, bi tevahî civak ji amûrên mêtinkarî û zordestiya yekdestdariya desthilatdaran bi awayekî neyînî bi tesîr dibin. Zirar li wan dibe, têne mêtin, dibin mexdûrê îşkence û zordestiyê. Di encamê de wê hemû pirsgirêkên civakî bibînin. Ya ku yekdestdarên desthilatdarî û mêtinkariyê weke çareseriyê pêşkêş dikin jî şêweyên şidandîtir ên desthilatdarî û rêbazên mêtinkariyê ne. Ji ber vê sedemê ye ku şêweyên mêtinkarî û dewletê timî pêş dikevin. Li hemberî vê rewşê jî timî berxwedan, serhildan û şerên dijber hene. Ji ber ku gelek caran dikevin ber balkêşiya mêtinkarî û mentiqê desthilatdariyê, encam mîna ku çarenûsekê be, bi awayekî herî bêrûmet li bin pirsgirêkên mêtinkarî û zordestiyê jiyane. Dîroka şaristaniya dewletdar bi awayekî din mirov dikare bibêje ew dîrok e ku rêbazên mêtinkarî û zordestiyê timî xwe nû dikin û pêşde dibin, li hemberî vê jî dijberên li ber xwe din azadî û felsefeya wekheviyê û çalakiya wê pêşde dibin. Civakên Rojhilata Navîn di tevahiya dîrokê de ji parçeyê mirovatiyê ne yê herî zêde bûne xwedî pirsgirêk û ketine tengavî pêxîrtengiyê. Bê guman sedema vê ya bingehîn ew e, di tevahiya demekê de ku ji 5000 salî zêdetir e, misêwa di bin mitinkarî û zordestiya şaristaniya navendî de neçar man. Li ti devera dinyayê şêweyekî mitinkarî û zordestiyê bi vî awayî zêde û dewamî bi vî rengî nehatiye dîtin.